Bodrum di serdema Yunaniyên qedîm de bi navê Halîkarnas hatiye avakirin û bi demê re keşîşê navdar yê Mesîhiyan Ezîz Petros navê xwe daye vî bajarê geştiyarî. Vî bajarî bi demê re navên weke Petros, Petrium û Petrom wergirtine ku îro jî navê Bodrum weke mîratên van navên dîrokî ji aliyê Tirkan ve li vî bajarî hatine danan. Bodrum îro bi taybetiyên xwe yên geştiyarî zêdetir bi meseleya penaberan di rojeva cîhanê de ye. Lê yekem penaberên ku hatine Bodrumê ne Efxanî ne, ne Sûriyeyî ne jî Pakistanî. Yekem car salên nodî ji ber şerê di navbera dewletê û pkk Kurdên Bakurê Kurdistanê koçberî vî bajarî bûne ku ev niha ji ber rewşa penaberan gelek dilgiran û xemgîn in. Hemû ku halê wana dibînin, hemû kî per perîşan bûne. Hemû ku derê hewşê radizê, nexweş in, newêrin herine xesta, newêrin qezeteciya re xeber de muhatabê bikin. Hemû di bin deniza de didine xeniqandinê. Hemû nexweş in, dest piya diçin, hemû rezîl dikin. Yanî ev e halê wana vir e ez başqe çi bêjim ya. Kurdên ku ji Bakurê Kurdistanê hatine Bodrumê piranî bi karê dikandarî û kargeriyê ve mijûl in û ew dibêjin, Em halê penaberan baştir tê digehin ji ber ku me jî ew rewşe bi çavê xwe dîtiye. Perîşan bûne, hakine hatine wan koçber bûne. Durumê wan ne rind in. Yanî em bi xwe jî dibînin li Aqyalar li wan derine hemû zarok ew dikevin denizê. Zor durumê de mane yanî sakîne dikin. Çayê zor durumê nebana kesî mirin neda ber çavê xwe. Kurdên Bakurî yên ku li Bodrumê dijîn rexne ji helwesta gelê Bodrumê dikin û bi dîtina van beşek gelê Bodrumê dixwazin hatina penaberan ji bo berjewendiyên xwe bi kar bînin. Me me wê rojê sahîla Aqyalara de wê derê disê heft zarok wê derê ew bi xwezî isa neba yanî. A sobayî destê xwe wî tê de na awê de derxist. Hinî gelê Tirk digot bira here bira tişt nabe digot bira here ji wana. Em çûn marketê rûniştin li ba awê milyonekî bû dida wana du milyona. Yekî rakir cêba xwe de perê awê da wana. Yanî tiştê êsta gerçekten nexweş e. Salên nodê ji aliyê dewletê ve li Bakurê Kurdistanê bi hezaran gund hatibûn valakirin û Kurdan jî berê xwe dabûn bajar û metropolên Tirkiyê.